Dema we xweş be guhdarên hêja û delal. Em bi we re ne ez Bêrîvan Îdê û hevkara min Lava Ebdo di programa Rast û Çep. Rast û Çep programek heftane ye, her roja şemiyê tê weşandin. Programek seqafî, îçtîmaî û fikrî ye. Guh dide jiyana mirov, zarok, jin û mêr. Di vê programê de em ê roniya bavên ser gelek qedayê îçtîmaî û seqafî û fikrî. Em ê gelek nerîna bidin xuyanîkirin û gelek pirs û persivin rast û çep. Mijara me îro di xeleka yekemîn de li ser jinê ye. Jin nîvê civakê ye û nîvê din jî xwedî dike. Dema em li ser jinê diaxivin, em li ser mirovekî xwedî hest û raman, xwedî can û giyan diaxivin. Gelek mafê wê hene divê bi cî bîne û gelek erk hene jê tê xwestin pêk bîne. Em nikarin li ser jinê biaxivin bê ku li ser zilam yan jî mêr biaxivin. Jin dê ye, xweh e, xaltîk e, metik e û pîrik e. Dema li ser diştexilin li ser heval, yar û jinê diaxivin. Û beriya hemû tiştî li ser zaroka biçûk ya ku çavê xwe li jiyanê vedike û nizane bê çi ye nêr û mê. Ji roja roj de û ji destpêka jiyanê de nerînek kêm li pîrekê dinerîn û mumaresatin qem'î la însanî di heqê wê de dikirin. Wek ku tê naskirin di cahiliyê de kesin ku keçik ji wan çêdibû, keçika xwe bi saxitî vedişartin. Erê ev edeta hanê nemayê bes gelek ji wan heya roja îro gi keçik ji wan çêdibin gelkê aciz bin, madê wan nexweş dibin û gelek ji wan jin û mêr Musteed in zaroka pir bikin bes fêlê qa a gilawik ji wan çêdibin li ino îtîbar dikin ki ê gilawik ji wan çênebe kurdûn derin. Gelo kêfa dê û bav bi zarokê yek e ku gilawik bi yan keçik be? Jin bi zilam re pî bi pî kar dikir û zarok xwedî dikir. Heta jin li pîyê wî şer û xebat dikir û şehîd jî diket. Lê timî bi nerînek kêm lê dihat nerîn, timî mafê wê dihat xwarin. Û gelek ştegalî jêr dihat kirin, heta bi lêxistinê jî dixwar. Dem hatiye guhertin û gelek tiştê berê wek xwe nemaye. Gelo wekhevî heye ana di navbera jin û mêr? Ev pirs me ji geleka kir û ev pirs vanê wan bûn. Ê min bi nerîna me wekhevî navbêna pîrek û zilam heyî îla heddên me. Musawat hetmen navbêna zilam û pîrek di mujtemeyê me yê şerqî de tune ye û sêr vê cara yanî musawa gelkî pir ji însan re ji zilam re ye ne ji pîrekê re ye. Ê wela ti carî nabin wek hevdu yanî zilam û pîrek. Lê ino em di mujtemeyekê şerqî de nin û ti carî nabin wek hevdu. Îhtîmal em di mujtemeyekê xerbî de vana musawat hevana çê nabe ebeden. Û tiştek tune navî musawa di orta mer'a û recul de. Tiştin hene ji wacibê recul in, tiştin hene ji wacibê mer'a ye. Û nefsê jî hiqûqê mer'a hene, hiqûqê recul hene. Mecalatin hene mer'a nikare di wan de bişixule, nikare her eskeriyê, nikare hedadiyê bike, nikare necariyê bike. Bes recul dikare van tişta bike. Yanî her yek hesab taqatî wî fîzyolojiyen yanî mere biştexile. Cismê mer'a nahemilîn tiştna. Fe ne mesela musawat ya ne musawat e. Tiştek heye ji heqê te yî bik. Tiştek heye tu nikari bike, ne inu ne ji heqê te yî bes nazabit bi te re mesela. Tamam fe inu mesela ne musawat ya kefa kê racih e, mesela inu qudrey, îrade û qudre mesela qudra mer'a. مساواة أورتا رجل ومرأة ده إنه نوعا ما إلى حد ما هي يعني مساواة جمع التعليم ده هي مثلا ده إعطاء الرأي نوعا ما هي بس بالمطلق تنا تمام لانه دميني انه رجل انه او يعني مفروض الجمع وطبعا افراج اساسي مدى انه الجمع رجل طاغي وهو بمين الطاغي. Adat û teqalîd mejiyekî cem'î ye û li ser zilam û pîrekê hat meşandin. Lê bes ev adat û teqalîd mafê pîrekê dayê ya jê stend û jê kêm kir û hêşt bi nerînek kêm lê bê nerîn. Wellahî adatê me û kultûrê me hebkekî eşk in bi pîrekê re. Ji ber mujtemeyê me mujtemeyekî eşaîrî yê, qebelî yê, yanî dihêlin ke hebkî mafê pîrekê jê bê xwarin. Adat û teqalîdên me nî kevn hene, hîn jî wilo hebkî tehdê pêl pîrekê dikin, yanî negiyayî heqê xwe û tim gotina zilam ser pîrekê yê û nahêle. Wek mesela ino gelek carî xwestina keçikekê wê çêbibe. Yanî giraya zilam di malê di merfûd bê tu dibînî ku bi dilê keçikê û bi dilê ca keçikê bê ya ew xortaya munasib ji wê keçikê re jî dibê na. Ê na na. Çima na yanî raya pîrekê naxwaz merfûd li cem wî na. Yanî gerek ev adetana ji vir hilên yanî nema. Madem keçikê me bûn xwendevan û li derat xwînin û museqef in. Û gelek keçikê me jî xorta jî hayîtirin bi seqafeta xwe bes ruxmê wilo hinkî me hene ê kevnin dibê wela hîna yanî zilam zilam û pîrek pîrek e. Adat û teqalîd ne munsif ji pîrekê re heya aneka bes bi nerîna me heq gelek jê dikeve ser pîrekê de leno bi kevnarî tiştek nexwest ê aneka hebkî fedî dikin ser vê adetê rabûne ew jî nema gelkî dixwazin. Li cem me adat û teqalîda gelekî te'de li mer'a kiriye. Yanî hediş vedigerin li cem me ji mujtemeyê me nî ino hîna netewiriye. Mejiyê mujtema bi xwe hîn ve nebûye ji aliyê mer'a de. Fe ino gelekî te'de li mer'a dike û ge em vegerin dînê îslamî ge bi ram dînê îslam meselen bitebiqînin mumkin e em heqê bidênê bêtirî tiştê ana distînin. عادات وتقاليد بالنسبة لمجتمعي مر قلكي قاسين وقاهرن خاصة بالنسبة لكچكيري ام بسبب عادات وتقاليد ام نكان حرشتي ام بخوازن ام بكن دوي ام حفاظ سر سمعتها خو بكن سر سمعتها خو خو لانه الجمع عادات هي مثلا اقل حقش حقوقي ما انه مثلا تشتك غلط كرتشي ناب خو بحاسب السر بينما ايما مثلا دحاسب السر لو بشتي ألف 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 حفيدة شي بنوي بي إنه نا فلانة قيزا فلانة ولو كل روك جناو روجا فعادات وتقاليد قلك مزعجين وقلك كبت حتى مجتمعي مرشي كنش. Hemû olê semawî da ketiye ji bo mafê mirov bi cî bîne. Gelo ev hudûdê dîn û bi taybetî li ser pîrekê daniye ji bo wê kêm bike, ji heqê wê bixwe welle ev hudûdê gihatî danîn li ser pîrekê hîmayeta wê bike û hîfaz li ser kerameta wê bike? Edyanê semawî tev di heqê pîrekê re ne û wan gotî divê pîrek bixwîne, divê mişarekê bi zilam re bike, wek wê wek zilam di heme alî de û di heme hawî de bes mixabin me dîn xelet fêm kiriye. Îşê dîn ne bi mesela eno het min şe'en el mer'a ya tiştek îctîmaîyen ev tişta ya ême li cem heyî kebt ji aliyê mer'a de heye teban giş bi navê çi ye di bin navê dîn de ye bes ew bi xwe ne dîn e yanî îşê dîn ne pê ye eno li cem me zilam bi xwe mujtemeyê rijalî mer'a însaf nake ne eno dîn mer'a însaf nake nezra mujtemeyê me ji dîn re xelet e giş dîsa vedigere mesela eno ji bo iştegaliyê xelkê ji bo filan tişt eyb e filan tişt çênabe bes ji bo loy bes eno dîn bi xwe mere vegere dîn dîn îhtirama mer'a digire kul ehwal ceseden û ruhen yanî. Ana di reya min de ino dîn hiştî ev tiştê han çê bibin hiqûqê meslûb bin. Ji nav sewa nehiya mîras de ew ino mêr çar jina bîne ew ino meselen reya wê gelkî tune bi ew ino bêtir ew lê wê ji recul re zilam re her tiştî de bes ino yanî pîrekê ana û zilamê ana ê cîlê ana yanî ev fikra dîn gelkî lexandine bi îtîbar gelkî tê nadin û nastînin. Her tişt tê guhertin illa qanûna guhertinê wek xwe sabit dimîne. Wek ku Marx got, Ti dibê ew guhertina goketiyê mejiyê zilamê şerqî û nerîna wî muamelayê ji pîrekê re giyayê ew guhertina ku em dixwazin ya hîn em bi hacetê salan in li pêş ku ew bigê ew guhertina ke em dixwazin. Hinek pêşketin di eqliya zilamê me nî şerqî çêbûyê û nizrayî nerînayî ji pîrekê re. Ji ber berê teqebûl nedikirin wela pîreka wî derkeve kar ya keçika xwe bişîne derve ji bo xwendinê. Ê anan bîrin eksî wilo yî. Zilam jî di vî wextî de bi rastî yanî di yanî tetewur ketî eqlê wî de nema wek berê eylatin jî ino gelkî pîrekê xwe girê didin bi malê ve na bil'ekis gelek jî hene ê ge keçikê xwe dişînin cam'a û mesafatin gelkî dirêj û li wir dimînin di meh û sê meh jî ê ge dirin wezîfakê ji bi karekî bi nema gelkî mişkîle ye. Di adatên jê tiştên jê zilam hebkî mutefedih wî zilamê şerqî di adat nadijê bes tiştên hene jê digiyê hedekî zilam tê di eqlî disekin yekcar adetin vedigerin adatê gelkî kevin pîrek tê disekin yekcar. Nezra rejul gelekî tewrî ji aliyê mer a yanî nema wilo bi kêmanî lê dinarin bil'ekes lê dinarin ino nîvê wî wî dikemilîne. Heyata rejul bê mer a bi xwe nabe yanî heyata zilam bê pîrekê nehêjayî tiştekî bes dîsa vedigere mesela mujtema yanî heta ge cîlê nih mejiyê wan vekirî be cîlê kevin hîn mewcûd e hîn heye hîn kal û pîr hene û hîn bav û dê heye. Ew ê piçkî dextê dîsa nefsa wî xortê han dikin mesela keçika jê hez dike dext li ser çêke ew pîreka xwe dext li ser çêke. Timî meşakilê pîrek û zilam timî ji mala xezûr in û ji mala bav in û nizanim ji kê ne. Fe eno ev meseleyê bes eno rejil gelkî tewirî ji ser berê. Berê newlo bû berê derkêr iştexaliyayê tune bû karîbû ew bikuşta û kesekî pêr nediştexilî. Ana nema wilo ye. تطور چێبوو إلى حد ما بس نه حدك مطلق يعني بالنهاية رجل شرقي الجمد مين رجل شرقي يعني دهندري ويده چخيس متطور بخارجيا دهندري ده انت تحس عقال دسمال وكراسك ليه وتحكميتك بالنهاية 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 ويش بيركر بأزلام وتبقى. مقارنەیەک تبجی لێ بەرێر بکێ ئەکی تەتەور کەتیە ji ber عەقلیya zilam bi xwe xeyîriyê di her tiştî de fe ekî ji aliyê mer'a cû bixêr ji ber mer'a jî can bekit mujtema dê. Zilamê ana û berê ne wek hevdû ne. Anha pêşketin ketiye eqlê zilam de. Berê qîzê xwe bi xwendin nedan, ana keçikê xwe bi xwendin didin û dişînin camîata wek qîz û xort hevdû didin hevalê wan xort jî hene û keçikê xwe berê gidan raya keçikê xwe nedistendin. Bênema anha gine bi dilê qîza wan bi qîzê xwe nadin. Û berê cî pîrek û zilam hevdûr dimeşiyan. Tim zilam li pêşiya pîrekê bû. Bênema ana li teniş hevdû dimeşin, destê hev digirin, tişkî tebîî ye. Ana win û hinek gotinê bav û kala ê gihatî gotin ser mê û nêr bi zimanê erebî. Elif ibn Mecnûn û la binit xatûn. Umm el-weled bixêr û umm el-bint biwêl. Delil ibnek bîxnîk û delil bintek bitixzîk. Sakit mitil lê icithum binit. Weqeet sebî weqea û weqeet el-binit elif weqea. Dîk sinê xêr min decacit erbîn sinê. Guhdarin mey delal û hêja, programa Rast û Çep hatiye amadakirin bi alîkariya Omîd Ebdo û anha hûn bimînin bi kêf û xweşî.